Gelê gewrê rave rave çavek dilke xwe li baka şêrîn bûkê. Dilê bûkê tike tike hema neke zeva paka lezke lezke hadê lezke lêlê bûkê narîn bûkê. Guhdarên Hêvî FM dema xweş bê. Ez Emel Elî bi we re me di xelekeke nuh ji bernameya Bîranînên Gustîlê. Di xeleka vê heftiyê de ez li mêvandariya bavê Îsam û diya Îsam im. Destpêkê em xêrhatina we dikin di bernameya me Bîranînên Gustîlê. Ser çava hatî xêr û selamet hatî ser çavê me hatî. Bên û ser serê min ser çavê min hatî ehle û seh. Bavê Îsam tu dikarî xwe ji guhdarên Hêvî FM re bidî naskirin? Belê ser çava. Ez bavê Îsam im, 11 zarokê me hene. Ez gundê Girkê Hêwilê eşîra Taya. Mala me li Dêrikê. Bav Îsam tu dikarî ji kerema xwe biaxivî li ser çîroka hevjînciya te, çawa te diya Îsam dît? Belê, ser çava. Em piştî hatî Dêrikê ez sefa heftê bî, min xwend heta sefa nehê. Sefa nehê bavê min û ciya min ketin ser ya hecê. Wê her ne hecê. Xatirê xwe ji ehlê xwe, dostê xwe xwestin. Çûne cem Mela Ramezan, melayê mizgefta Hecîcaz. Ê got wela kurê hewa sinê zewacê de çêna bi vê hin yekê jê re bixwazî yan heca hewa qebûl nabe. Bavê min vegera hate rex min got kurê min wela em ê her ne hecê û Mela Ramezan gotiye kurê te sinê zewacê de vê em jinekî ji te re bixwazî yan em here hecê heca me qebûl nabe. Min got bavê xwe keyfa hewa ez gunehê hewa nakim stukura xwe. Rabî diya min got hinek ehlê me li kaniya Nemê hene, pîrekeke mirofa min e te ye û ciya wê te ye. Û min got ez ê herime wê derê ez keçikê bibînim hegê keçik min biecibîn û ez keçikê biecibînim ez ê ji xwe re bixwazim. Belê. Diya Îsam hin gava bi Îsam hatî kanî Nemê darî te kirî keyfa te jêr hat yan na? Xwedê wextê bavê Îsam hatî ewil nehate. Em li Dêrikê bûn, ew hatibûne gund hênceta dexlê elesas ez niza hatine min bibînê. Hatiya ciya wî xaleta min bû. Mirova ciya min bû dibû xaleta min. Me digot ke xaletê, mirovê ciya min bije xaletê. Rabû hat dexil kirî. Ew hênceta wî dexilî hat elesas min bibînê bes min nizanîbû. Me rê de dît. Û em pev re çûne, em çûne gund. Em çûne gund, em ji beled dihatin. Me rabû rûnişt, me lukse pê xist, me şûşek ça da wan, me got em ê şîvê çêkin, got wela şîvê em naxwin, dexlê xwe bar kirin û hatin. Ew cem xwe hatiye darî min, ez xwe tiştekî nizanim. Û hatine malê. Piştî wê êdî nûkanê vê ca tê dibêjî ehlê xwe, ka çi dibêjî wa herin bixwazin. Nûka vê cih hatin ez min bixwaz. Piştî em vegerayî malê ez hatim bavê min ca min sual ji min kir got ka te ew keçik dît keça xaleta xwe min got wela min dît got te divê min got erê min divê bes min taze nedîtiye rabî du pismamê min min re rêkirin û gotin wa ku kurikê me wê were rexewe bila keçik ji jê re şirobekî qehwekî bînê her du hevdu bibînî rabî ez û her du pismamên xwe me lêdam çûne gund Em çûne birayê wê û ehlê wê serê xaniyê xwe seyînîn, dîtin heriyê. Hingê herî pî, xanî hemî kelpîş bû. Em çûn camê re hatin pêşiya me birin malê. Em şixulê nîv saetekê rûniştê keçikê rabî sê qedeh şirob ji me her sê kar anî. Me şirob vexwar min lê meyzand. Piştî çû her du pismamê min got ha tu çi dibêjî min got baba min qebûl e. Fila bavê min ciya min re hecê û keyfa min jê re tê. Piştî Ebû Îsam tê malê ka çi dibêje ehlê xwe ciya wî hate cem me hat got ehlê min got heke hûn rê bidine me keyfa me ji keçikê re hatiye me divê em werin bixwazin. Bavê min û ciya min û hemû Ciya min gelekî muwafiq bû, keyfa ciya min dihat çiku ehlê wê bûn. Ne divîbû bidê ehlê min bidê ehlê bavê min, divîbû min bidê ehlê xwe. Rabû keyfa xwe anîn got bilanê. Wela vêca rojkî me meyzeva hatin. Me ban didûr me dî va hatin ew di pismamê xwe hatin. Ehlê min ew ban didûtin pişt ew her du pismamê xwe hatin rabî hatin mal de rûniştin û ehlê me hatin dora wa. Hatin xurfa dî ji bira min hatin ku here şerabekî ji wan re çêke bibe deqeh û hevdû bibînin. Min rabû şerab çêkir me anî li ber wa girt. Hingî min fihêt dikir me wî wextî eyb bû yeke rê darî Dergistiyê xwe anî mesela rê dayî kurike wê destê min direedî. Min nizay çawa min ber wa girt û ez derketim ez çûm. Keyfa min jê re hat û ez hatim mal de hemwa ji min birê min xwê min hemwa got çawa bû min got xwedê min nedîtiye lê bes ez miwaf. Bi nazdarî bi şîranî ji cem min çû gihabanî Ji min re yek qedeh anî delalê şerebanî da. Li ji ber min keten pirsî evîna dil ji min pirsî Ku seyda qey tu napirsî me bersiv pehlewanî da. Şevan bê te şivanim ez li ber te dergevanim ez Bahayên wa li dil tîre çiwan birên kevanî da Şevan bê te şivanim ez li ber te dergevanim ez Bahayên wa li dil tîre çiwan birên kevanî da Tu dil hişkî tu dijwarî tu binadî me xemxarî Heta kengî tu bimînî di rewşa dergevanî de. Ca Îsa muwafiq bî ser zewaca min rabî ehlê min çûne xwestin. Xwestin dana me ji berî bayê min û ca me here hecê çû xwestin nextê xwe vebirî şîranîkî welê muweqet xwarin û nextê wê 12,000 12,000 bî û ca min û bayê min çûne hecê piştî hecê vegeran el esas vê ca em biçî bîn rabî ehlê wê birayê wê ev got wela em natin ji ber çi got pismamê wê rê de pismamê dawet kin em nikare bidin. Bavo ne me şîranî xwariya me nextê xwe ve biriya her de wê de bî şuxlê eşîrtî û ew ê taliyê hez ku bêjin bi Xwedê em vê em tiştekî bêjin wan nextekî em ê giran bêjin de bela xwe ji me vekin. Rabî bavê min û pismamê min û birayê min ew çûn wê derê got wela nextê me 24,000 e. Me xwe xwestibî 12,000 e. Bavê min got birayê min here destê mamê xwe min qebîl kir. Xwedê eleqî û me ji wan stand û me anî. Pîroz be zave xortê Kurdaye, pîroz be bûkê heyva çerdaye. Xwestina bûkê dilê hemyaye, nîzik hêjaye gula malaye. Dera be xemlê girêda rûkê xwe nas renga tu pêda. Zave hêjaye çapa li rêda xortik delale sazê delêda. Hûn çiqasî mane bi dergîst? Çûna bavê min û diya min çûye hecê û heta vegerayê û piştî heca we şixulê sê mane destgirtî û piştî sê heyva me anî. Dawet hebû? Xwedê dawet me dihol û zirne anîbî bavê min qebîl nekir. Nûkaş hecê hatibî got heram e dihol û zirne li derê mala heciya. Xwedê me rabî kire dawet rabî çû hinek dihan anî kuçê berê hecê li ser derê xanî nivîsîbî û ew rimzên hecê rabî hemî dihan kir ji qehra. Got divêje daweta xwe bike. Xwedê me dihol û zirne lê de. Diya Îsam roja berî dawetê hîna te hebû yan na? Erê ji beriya bêjin cîranê xwe roja bêjin siba daweta. Cîranê xwe pêşeşek yê cîranê xwe dane hev pênc bûn û yanî ehleke zaveyeke lêzim bi wan re bû û hatine cem e. Hat wê şevê li cem me bûn destê min hine kirin û bes min nehişt pora min hine kirin çunku min pora xwe hine kiribû ew ji beriya werin. Destê min hine kirin wê varî reqisîn û stiran gotin û ew kirin heta sibî. Sibî rabû cilê min li min kirin kilîl hingî wî wextî yanî nûka kilîl derketibûn. Kilîl anîn û kofêra bi xwe re anîbûn. Pîrekek bû kofêra bû hat pora min çêkir û cilê min li min kirin ew kirin û xêlî hatin. Xêlî hatin rabû piştder hingî hebûn. Piştder birayê keçikê yan mesen ehlekê keçikê xwe dikir bi xwe haka keçikê xwe dikir piştderî de digot ez derî navekim ne hûn pera bidin. Bes ehlên fihêt kirin. Xwe nekirin piştderî de. Rabû ez derxistim birim. Em birin vêca yek hebû digot nê Faîz ji Dêrikê bû wek Tu kesî nikarîbû digotinê kurê Hisên Xazî. Wextê ez ket ez anîme derê malê min dît banî hinek zilam serê bên yanî ku zava û yê pê re û serê bên bûn ser serê min re sekinî ez rabû ez paya nebûm. Got telebê te çi ne? Hingî yê dewa çêlekekî kiriba dewa mesen pas kiriba çend mehekî kiriba tiştekî kiriba. Yê wa pezê wa hebûn û dewarê wa hebûn. Min got wela navçeya ez taleba çêlekekî dikim. Çêlekekî hûn nedine me ez peya nabim. Rabû hatin destê min girtin ewî ewî digotinê Mihemed bijim nedigotinê Faîz nizanim navî çi bû. Elmuhim ewî jî arî wa kir. Got peya ba ciya min wallah em ê çêlekek te bivê em ê bidine te û niza çi. Elmuhim ez bêhneke xweş ez peya nebûm kotek ez peya kirim. Ez peya kirim piştî got bilanê ez peya bûm. Ez peya bûm hatime buwara devê derî û Ebû Îsam pehînek li ser dorê de hingî xwelî bû. Tijî ser serê min xwelî kir. Û ez anîm. Vay lê nazê, vay lê nazê, nazdarê nazê, beşê ziravê nazê. Vay lê nazê, vay lê nazê, nazdarê nazê, beşê ziravê. De bi Xwedê vê ca daweta min Siûda min da daweta min bû baran. Wê rojê ji xwe dawet kirin heta bû êva. Roja dî jî heta teqrîben bû nîro dawet kirin û daweta wan xilas bû. Ez ne derket mane hingî jî zava bûk direqisîn daweta xwe de. Yan baran bû min nikarîbû ez ne derxistim daweta xwe kirin û xilas bû. Baş e bavê Îsam daweta te çawa bû xweş bû yan na? Dawetê me adetê me koçera ji berê Heft roja û heft şeva dawet dikirin hê bîk neanî. Vêca em ne li gundê xwe bîn, nav eşîra xwe de bîn, em li beled bîn. Beled sê roja me dawet kir. Metkê min, xaletê min, xuhê min, ehlê min yê gunda hemî hatibîn cem me Dêrikê. Me sê roja dawet kir me hê destgirtiya min neanî. Piştî wextê vêca bî dawet Ez sê roja me dawet kir li vê derê. Rojekî henê bî û rojekî wextê xêr wî anî û rojekî ser sibay bî. Sê roj. Sê roj vê de me daweta xwe kir. Edatê me yê koçera mesen ehlê me hemî siba taştî cem me dixwarin. Nîvro me ji we re pas şerjê dikir. Xwarina wa goşt bî, êvara jî xwarina sivik bî. Xwarin cemala babê zavê bî sê roj û sê şeva. Li rex me xwarin dixwarin. Ehlê me yê ji gunda jî hatî û yê beled ehlê me mirovê me cem me bî. Ev adetê me yê ji berê welê bîn. Veca hinek ehlê me mesela pezit anî, hinek ehlê me zêr danî, hinek ehlê me mesela birinc û şekir danîn hatin dawetê. Û daweta me veca bî baran piçekî welê nexweş bî, cew nexweş bî, baran alem cemidî û cilên way kurdî hemî bîne herî û bî baran cilên pîrekên me evên kurdiyê dirêj bîn hemî bîne herî û tî ji berê zift û ew nebî hewşê me herî ew bîne. Vêca piçekî wedayê dawetê nexweş bî. Ji ber wê herî ji ber wê baran. Û bira zavayê me hebîn ji berê ne weke niha bî mesela bira zava li mane mala cem zavê oda dîtir heta sibehî. Şêrînê ciwan dîlan bi wan xemelî çavan didine xortan li vî milî û wî milî. Şox û şêrînê ciwan dîlan bi wan xemelî çavan didine xortan li vî milî û wî milî. Diya Îsam her keçek di malê de berî bi zewjê pêşerojekî ji xwe re destnîşan dike. Xewna te çû serî? Erê wela elhemdullah xewna min çû serî yanî hilmê min çû serî û elhemdullah û em imî bûn em malê de me divîbû yan mesela nesîbê me werê em herin bibin xwey mal û xwey zarok û xwey ew elhemdullah Yanî me xwendin nekir bes hingî min hiş xwendinê dikir min zarokê xwe hemû bi xwendin rakirin û elhemdullah. Elhamdulillah niha em mebsût in bi zarokê xwe, bi zilamê xwe û mala xwe û elhamdulillah şikir ji Xwedê re. Û ez û wî jî Xwedê roja em gihayîn hev heta weke niha ewî çi gotî min negotiye no, min çi gotî wî negotiye no em elhamdulillah em bi hev re mebsût in û saeta we xweş. Em jî hêvî dikin ku hûn jiyana xwe bi kêf û xweşî bi hev re derbas bikin û em spasiya we dikin ku we derfet daye me em derbasî mala we bibin. Sax bî ehle û sehle. Spasiya we jî dikin we tiştê me yê zikrayatê me yê berê hemû anî bîra me. Ser çava hatî û xêr û selamet. هلا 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 هلا.